Benjamin Muma salvegera sazkirina yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava du hat vemrandin. Di daxuyaniyekê de derbarê vê bîranînê yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava ragihand ku ew ê ser rê û rêbaza Barzaniyê Nemir bavên tawa Kurd karê xwe berdewam bikin, şanazî û serbilindahiya xwe bi xizmet û destkeftinên ku ji xwendevan û ciwanên Rojavayê Kurdistanê re pêk anîne daxuyanî. Komîteya Cîbcîkar ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava doh daxuyaniyek belav kir û tê de tekez kir ku Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava dê berevaniya pêwîst bo ciwanan berdewam bike û geşepêdana hezir û têgihiştina netewî welatperêzî di nav wan de herdem belav bike. Dê daxuyaniya Yekîtiyê de hatiye. Benjamin salvegera sazkirina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava di demekê de tê ku Rojavayê Kurdistanê û her çar parçeyên Kurdistanê û dever bi giştî di rewşeke pir zehmet de derbas dibin. Lewra ji hemî endamên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava tê xwestin ku bêhtir nîzîk û alîkarî hebin. Berevaniya projeya netewî ya stratejîk bi serokatiya parezvanê maf û projeya netewî Serok Mesûd Barzanî bikin, da ku ew bigihin armanca xwe û alaya Kurdistanê li seran serî her çar parçeyên Kurdistanê bilind bikin. Herwiha piştî 5 salan ji damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava ew dibêjin ku ew ê ser rêbaza Barzaniyê Nemir berdewam bin. Dê rêbaza Barzaniyê Nemir di nava miletê xwe yê Kurd de bihêstir û belav bikin û rêka wî ya dîrokiya pîroz di xebatê de bişopînin. Herwiha Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava di daxuyaniya xwe de got ku ew ê ser rê û rêbaza Kurdîniyê rêbaza Barzaniyê Nemir bavên tawa Kurd karê xwe berdewam bikin ew şanaz û serbilindin bi xizmet û destkeftinên ku ji xwendevan û ciwanên Rojavayê Kurdistanê re pêk anîne ku Yekîtiyê di van 5 salên borî de gerîbû ta astekê piştevaniya xwendevanan û ciwanên Kurd duwarê xwendin û civak û pirsgirêkên wan de bike û gelek pêwîstiyên wan bi xwendinê vegirêdayî bicîanîne. Herwiha Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava garîbû bingehên wekhevî, demokratî û rewanê lêborînê û hezkirinê di nava ciwanan de bihêz belav bike û berê kar û behremendiyên wan bi awayekî rast bereb cihê rastve bide. Di dawiya daxuyaniya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava da hatiye jî silav û rêz ji kesên ku ev yekîtî saz kirine, bi jî rêbaza Barzaniyê Nemir şehîd namirin.